Endamekê Mekteba Siyasî ya Êketiya Nîştîmaniya Kurdistanê radigehînît, çendîn sala bizavê dikin hikûmeta niha bikene êk hikûmet, lê neşiyayne. Derbarê neftê jî pisyar diket, pirsa neftê li dev min ne şefaf e, dibît li cem xelkî çawa bît? Ref'et Ebdula endamê Mekteba Siyasî ya Êketiyê di çavpêketinekê de li gel rojnama Awêne amaje bi wê çendê diket, Dosyaya neftê li Herêma Kurdistanê bêbawerî li navbera xelkî û hikûmetê de dirust kiriye. Lewra divê dosyaya neftê bi awayekê şefaf bo welatiyan bihête rûnkirin û hemî arîşe jî bene nav Parlemanê Kurdistanê. Çunkî take dezgeh ku li Herêma Kurdistanê şer'iyet mabît parleman e. Ji bilî wê çendê jî niha komeka rêka hene neftê pê difirûşin ku zor neyasayî û tirsnak in. Lewra ez li gel derînana neftê de nebûm di vî wextî de. Wê çendê jî aşkira diket. Di kombûnên vê dawiyê de zaniye parê xiyalî dayîne takekes û zevî dayînê heta ku weberhînanê bikin. Vê çendê wekiriye xelk bacê bidetin. Di pişkeka diya axiftina xwe de Refat Ebdullah dibêjîtin, Çendîn sal e bi zavê dikeyn vê hikûmetê bikeyne êk hikûmet, lê niha jî devera kesk û zer maye. Her wesa tekîd jî diketin ku pêdivî ye arîşên hikûmetê her bihêne çareserkirin, çunke ev hikûmete bi vî awayî pirêve naçîtin, sal bo salê tûşî erkê giran dibîtin. Lewra paşeroja vê hikûmetê bi baş û îcabî nabînim. Derbarê ji karêxistina parlemanê û pirsa serokatiya herêmê jî navbirî behsa wê çendê kir ku lêdana parlemanî bi vî awayî mezintirîn zarbe li demokratiyê li deverê. Wê demê qeyrana serokatiya herêmê dirust bûy, min got dê arîşeka dî dirust bîtin. Niha arîşa parlemanê û hikûmetê dirust bûye. Dibêjin bila rewş bihête başkirin lê behsa arîşa serokatiyê neken. Herwesa Goran Azad, endamê Parlemanê Kurdistanê li ser rewşa niha ya herêmê dibêjîtin, bi tenê ragihandina projekên nîştîmanî bo çaksaziyê û karakirina parlemanî dikarît herêmê ji qeyrana rizgar biketin. Goran Azad bêjîtin, berî niha me hikûmet ji metirsiya vê rewşa agedar kiribû, tekîd jî kir divê çaksazî li sekterên karebê û neftê bihêne kirin. Pêdiviya hikûmet hizrê ji ragihandina projê çaksaziya nîştîmanî biketin.